Çend diyarî wî dikin ji bo xatirê wî her bijî.